Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Ez, tu, ew. Ez, tu, ew. Ew. Ez, tu, ew. Ew. He. Kuru çi ya? Azad. Çeki. چه حالتي اف چی تدبیجی؟ چه حالی منه؟ Ew dibêjî. Ez, tu, ew. بله Ew gotmuş got kuşke berderiye çi çi دین bu. بویا دین بویا Ez, Tu tu, ez ew. بله ew. Em, hun, چه حالی بی؟ ew. Ha, Bêje. bawarê pirzana. شر Ez, بشه şiyar bej xewkuro. لبحث Ha, ez, yani ki, azad azat. بله Akıl kem he. Tu, Ez yani bawer. بله Ew, binere. Ew. Ew, Tu. yani رجدا rojda. Başa çi bu ye? Ha, kuru ez, Tu azadım. azad yeri. تو Diğeri. azadi بله Tu, ki, باورا baweri. Ew, binere. Ew, kiye, Ki? rojdaye. Başa. Eri. تو کی؟ Ha, navê min azade. Navet azade. Çi bu ye? Navê te çi ye? Çi ye? Bawerê. ای بسا بسا نخوا ناوی من Aha. رجدایه Navê wê rojda ye. Kurun. Em, yani em her sê, em, çi ne? Kurdin. بله Ne bağırım ne? Saç bêje. Ez, tu, ew, em, hun, ew. Ez, از tu, ew, em, hun, ew. Asman, tayr, baran, Kurutun nefir, avr. Kapısı. نباشه ایرو Ez, Ne başa? tu, Ez de tırsın. ew, کم دفجه برد em, hun, ew. Ez, tu, ew. Cara pencemine dibêjî kuru. Çipkim ne? Besa, Ez tu ev. Çi bu ye? Dikkat tu bêje. Ez tu ev. برافو برافو Hun ana. Bijî ji we re. Hê çawan baş fêr bûn? یا از کردم Aha. تو کردی او کردا Ev ne kurdu? بله کردا Ne diye? تو کردی Erê ez Kurdim. جتا باور ناکی باور Bawer nakî kêfa ye. Ev çi ye? Ew Kurd e. Ez çi mi? Tu Kurdî, Em çi ne? em Kurdin. بله Rast e? Bijî ji we Kurdin re. ya. Bijî. Te dê ne zehmet bû? Pır bir zahmet. پر حسانا Baş e. Havamın çu. Taş var ne? Vay. Müsaade ye. دیسا بله. دام دکی Hava fer. Hûn fêr bûn? باشه از هرم Hûn دست dikarin bişin. Belê. ده هده بخاطر و Her havamın te. Ev. Vay. Tijî bez ji xewê re başî.
Kuru berda karimne özesi beherim serkari ha havamın tebo. Niha jî em ê cînavan fêr bibin. Cinav. Sebze. Na, ne sebze. Meyve. Cînav. Ne meyve jî. İkiye. Cînav. Cînav yani ez, tu, ew, em, hun, Ha, jinav. Kuru ne na. cinav? Cînav. Ji bo çi? Jinav. Ji bo çi em ji wan re dibêjin cînav hûn dizanin? Belê. Nav. Ji ber ku Jinav. mesela navê te azad e. Navimi yazad. Navê te jî bawer e. Bavere. Lê ez dibêjim tu Kurdî. Gava ku ez te re dipeyivim. Ez nabêjim bawer Kurd e. Gava ku ez te re dipeyivim ez dibêjim tu Kurdî. Yani tu dikeve şûna bawer. Ew peyvên ku dikevin şûna navan em ji wan re dibêjin cînav. Yani cihê navan digirin. Tamam. Te fam kir? Ja tu dikarî cînavên Kurdî yek bi yek bibêjî. Ha. Ka Dikarim. bibêje? Ez. Tu. Ev. Bese. Yedik Na. tu bejin. Kesên yek hejmar bûn. Hûn. Ew. Du grup hene, kesên yek hejmar, kesên pir hejmar. Ha. Ji bo kesên yek hejmar em dibêjin ez, tu, ew, û ji bo kesên pir hejmar jî em dibêjin em, hûn, Ev. ew. Başe. Ez. Tu. Ew. Ez. Tu. Ew. Ev. Ez. Tu. Ew. Ev. He. Kuru çiğ yap. Azad. Çi halet? Çi halet ya? Çi tedbêjin? Cehale mine. Ev. Ev di beji. Ez. Tu. Ew. Belê. Ev gotmuş kuşka berderiye çeşi Din bu ya, din bu ya. Ez. Tu. Tu. Ez. Ew. Belê. Ev. Em. Hun. Çi halê bî? Ew. Ha. Ha beje. Bawarê pirzana. Şar Ez. başa. Şiar bej xewkuro. Lê behs. Ha. Ez. Yani ki Azad. azat. Belê. Akıl kem he. Tu. Ez. Yani bawer. Belê. Ew. Binêre. Ew. Tu. Yani Rojda. rojda. Başe çi bu ye? Ha. Kuru ez. Tu. Azadım. Azad yeri. Tu Diğeri. azadî. Belê. Tu. Ki. Bawera. Baweri. Ew. Binêre. Ew. Kiye. Çi? Rojdaye. Başe. Heri. Tu kî? Ha. Navê min. Azade. Navete azade. Çi bu ye? Navê te. Çi ye? Çi ye? Bawerê. Ê bisa bisa. Nexwe navê min Rojda ye. Navê wê. Rojda ye. Kurum. Em. Yani em her sê. Em. Çi ne? Kurdin. Kurdin. Belê. Ne bağırım ne? Saç beje. Ez. Tu. Ew. Em. Hun.
ew. Asman, tayr, baran, Kurtu nefir, ew. Kabisa. Ne başa İro. Es, Ne başı? tu, Ez de tırsın. ew, Kam devje berdi. em, hun, ew. Es, tu, ew. Cara pencemine tuzu bezi kuru. Çipkim he. Desa, Ez tu ev. Çi bu ye? Dikkat tu beje. Ez tu ev. Bravo, bravo. Hun. Ana. Beji jwara. Em. Ne çawn baş fêr bûn? Ya ez Kurdim, tu Kurdî, ew Kurda. Ev ne kurdu? Belê Kurda. Beliye. Tu Kurdî. Erê ez Kurdim. Ji te bawer nakî bawer. Bawer nakî kêfa ye. Ev çi ye? Ew Kurd e. Ez çi mi? Tu Kurdî, Em çi ne? em Kurdin. Belê. Rast e? Bijî Hûn jwara. Kurdin e. Bijî. Tedî ne zehmet bû? Pır bir zahmet bu. Pir hesana. Başa. Havamın çu. Kaç fanay. Vay. Müsaade de ye. Disa Belê. devam dike. Hava fer. Hûn fêr bûn? Baş ez herim Hûn dersa. dikarin biçin. Belê. De hede bi xatirê Her wa. her. Havamın te. Ev. Vay vay. Tijî bez ji xewera başî. Kuro berda karimne özesi be herim serkarê xwe xewa min tê bo. لو تكات خەونا من جلو. Beraber. Diher. چه حاله یا Here. از هرم جم Here bê de ez bixwînim here. والله ما هم يقرا خرب كاويش خرا لسكان بليزم بريمي Mane kurdî hebûname. Mane ne ye?